Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin. Îro ez û Pîroz em ê ji we re çîroka vî çûkî bibêjin. Ev çûk e, çûk. Çûk, Pîroz, ev çûk e. Tu vî çûkî dibînî? Çûkekî reş û spî ye. Reş û spî. Ev çûk, ev çûk li daristanekê dijî. Daristan çi ye? Li daristanê dar hene, kulîlk hene, heywan hene, cana çiya hene, gol hene. Rast e? Ev çûk bi çûkên din re, bi xwîşk û birayên xwe re bi hev re li daristanekê bûn. Diya wan jî hebû, bavê wan jî hebû. Diya wan û bavê wan her roj diçûn, diçûn nêçîrê, diçûn xwarinê bînin. Te fêm kir? Diya vî çûkî û bavê vî çûkî diçûn nêçîrê. Te fêm kir? Diçûn nêçîrê, diçûn xwarin danîn ji bo xwişk û birayên vî çûkî. Navê vî çûkî çi ye? Em bibêjin em bibêjin reşo an jî spîyo. Em bibêjin reşo reşo. Navê vî çûkî reşo ye. Reşo bi xwîşk û birayên xwe re li daristanê bû. Di hêlîna xwe de bû. Hêlîn mala çûka ye. Okay? Hêlîn mala çûka ye. Di wê hêlînê de ev çûk û çûkên din bi hev re bûn. Diya wan û bavê wan diçûn nêçîrê, diçûn kêzik dianîn, kurm dianîn û dixistin devê van çûkan. Ev piçûk bûn. Wan nikarîbû xwarinê bi tena serê xwe bibînin. Ew hîn pir piçûk bûn. Weke te, tu jî piçûk î. Tu niha nikarî herê ji xwe re xwarinê bînî. Ez didim te. Xwarina te bi min re ye. Te fêm kir? Xwarina te bi min re ye. Ez xwarinê didim te. Şîrê te li cem min e. Te fêm kir? Erê, ev çûk rojekê ji xwişk û birayên xwe re dibêje em herin daristanê bigerin. Xwişk û birayên min piçekî ditirsin. Xwişk û birayên min piçekî ditirsin. Ez jî ditirsim. Pîroz jî carna ditirse. Ne wilo? Û ev çûk ji wan re dibêje daristan gelekî xweş e, her tişt heye, gelek xwarin heye û bi hev re derdikevin diçin. Diçin ser darên din, diçin ser darê fêkiya, ser darê çinarê, ser dara çamê, ser dara çinarê û ji xwe re digerin. Wê rojê ev çûk li derdora hêlîna xwe gelekî xweş digerin û hêdî hêdî derdora xwe nas dikin. Derdora xwe nas dikin heke rojekê derkevin ew dikarin rêya mala xwe, rêya hêlîna xwe bibînin. Rast e? Erê. Heke tu rojekê derkevî divê tu jî vegerî malê. Te fêm kir? Ez mala te me. Tu mala min î. Em mala te ne rast e? Ez û bavê te em mala te ne. Divê tu herî lê vegerî. Te fêm kir? Zarok diçin lê vedigerin. Kurik diçin vedigerin. Keçik diçin vedigerin. Te fêm kir? Ya bo ya te hêlîna te ne. Te fêm kir? Pîroz ko. Çîroka me xweş bû. Çûko çûko çûkilo perrû beskûn û kilo. Xweşik e? Navê vî çûkî çi ye? Reşo. Xwişk û birayên Reşo hene? Erê hene. Dê û bavê çûko çi dikin? Diçin nêçîrê. Diçin xwarinê bînin. Te fêm kir? Diçin xwarinê bînin. Kizim ka te Çîrok çawa bû? Xweş bû? Bi xatirê we. Ez û Pîroz ji we hez dikin. Pîroz ka bibêje em ji we hez dikin. Ka bibêje em ji we hez dikin. Ka bibêje bijî hez dikin. Ez ê bi qete bixwim ku ji bi qete. Bi xatirê we.